Temaşevanên hêja ji bo gotûbêjiyeke bêhtir û ronahîxistineke bêhtir li ser kêşeya xwendevanan ku nikarin xwendina zanîngehê li Herêma Kurdistanê berdewam bikin ji ber biryarên Wezareta Xwendina Bilind ya Herêma Kurdistanê niha li stîdyoyê xwendevan Elî Şêx Dumer li gel min e herwiha mamoste Ehmed Mihemed Emîn berpirsê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmokratî Kurdistan Rojava liqê Herêma Kurdistanê li stîdyoyê mêvanê min in. Kak Elî di cem te dest pê bikim ez dixwazim tu ji min û temaşevanan re ronahiyê bixê ser kêşeya xwe çawa dest pê bikir, çawa dest pê kir, çawa hûn hatine agadarkirin, hûrguliyên vê biryarê wê kêşeyê ji me re bide xuyakirin. Berîgiya silav ji we re û ji kenala Ark TV re. Gelek spas. Em du kesê xwendevanê xelkê Rojavayê Kurdistanê ne. Me vê derê xwend yanî xwendina me li vê derê li Hikûmeta Herêmê Kurdistanê li kitobxaneyê vê derê. Salê çûnî vê salê derbas bûyî em polê 12 bûn me derxist yanî her duka me muadelekî gelekî baş ûnî hat em li Koleja Pizîşkî qebûl bûn. Li sîstema Zankoline evî saytê evî wizaretê di demê tescîl dike di darê li zankoyê hemû Herêmê Kurdistanê qebûl dibe. Me tescîl kir û em li Koleja Pizîşkî qebûl bûn. Piştî em çûn tomarê Koleja Pizîşkî ji bo em tescîl bikin li pizîşkî Bo me got hûn nikanin tecîl bikin bo hûn xelkê Sûrî ne dibe hûn herin sîstema paralel bixwînin. Sîstema paralel jî dibe yanî salê 12 milyona, salê 12 milyona şeş salan yanî 72 milyon. Va tişta ji bo me yanî qerarekî ne wadih bû. Me dixwast carekê dinê. Nedane xuyakirin ji ber çi ev biryar hate standin yan got bi tenê ji ber hûn Kurdê Sûrî ne, penaberin divê hûn herin paralel bixwînin? Got pêş de me got Ti heyra kes ne bi ewê ne bi cinsiyê Iraqê li gel wî tune ye dibêje sîstema paralel bixwînî. Ema va tişta li zankoyê Selahedîn tune ye. Temam zankoyê Hewlêrê pizîşkî ye. Li ser me tenê yek tabiq ye. Em tenê du xwendevan in li ser me tenê ev tişta tabiq bûye. Yanî em dixwazin va wezîrê perwerdeyî bara, wezaretê perwerdeyî bara carekî dinê ev kesê ku ser vê tawlê rûdinin wê qerara dîdinin carek din meze bikin. Halê me bibînin ku ev çi ye. Biryar ji Wezareta Xwendina Bilind hatiye xwar li gor agadariyên te? Wezara ji Wezareta Xwendina Bilind hatiye, divê naweşê ev kesana li kolejê bixwînin tenê bi sîstema paralel. Baş. Em jî bi xwe nîzamî li sîstema zankolan qebûl bûne. Baş e kak Elî, ez ê biçima cem mamoste Ehmed. Mamoste Ehmed, eger wekû berpirsê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava, Çi dûvçûn we kiriye derbarê vê kêşeyê ji ber çi ev kêşe li vê zankoyê li durist bû we kirin ku ango biryar weke li gor zanyariyan biryar hatiye standin ku her du xwendevan ji kulîjê werine derkirin ango fesilkirin. Destpêkê spasiya te dikim û spasiya Ark TV dikim ku giringiyek da vê babetê rastî. Ême wekû Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistan Rojava rastî destpêka ev Pirsgirêk hebû. Kev pirsgirêk rastî ne îsal hebû. Ji sala çûyî de teqrîben pirsgirêk derket. Got biryarek hebû inu piştî ev sîstemê rastî paralel yanî ke da kete nav sîstemê Kurdistanê de inu telebê çi telebê ê dervî îqlîm bin divê bibine pere. Fe rastî gelek halat ê telebê ê me yî neqil ke dihatin li ser wana kê dest pê kê tetbîq kirin inu telebê neqil bên Divê bi pere bixwînin bi îtîbar dervî îqlîmên. Rabû hingî me wekû îtîhad rastî wekî dî jî li gel Mekteba Peywendiya wekî bi Partî Demokratî Kurdistan Mamoste Seîd Omer bi taybetî û Mamoste Serhan rastî me bi tawasilê xwe bi Mekteba Kak Nişîrvan re kir ku biryarek derkeve îstisnaek ji telebê me yî Rojava re ku Ev babeta hinakê bê helkirin û telebê min roja istisna bêne kirin ku bê pere bixwîn. Û bilfiil sala çûyî 2017 heyva di duwa biryar derket û îfayek hat bi şeklekî resmî û telebê me yê rojava bi hîç şêweyek pere ji wan nayê girtin. Di bin tewqîa Nêçîrvan Ehmed ke wekû serokê dîwana serokatiya herêmê. Efwan Encûmanê Wezîran. Baş kak Ehmed ew biryar ji bo saleke xwendinê bû yan giştî bû bo salên duyayê wê jî? Biryareke giştî hat û telebê me yê rojava bi îtîbar penaber in. Sîstemê penaberbûnê de ekîd nîzamê te'lîmê ji wan e belaş e, bi îtîbar penaber in, dihate te'mîmkirin û bilfi'l kêfa me hat û teleba bi halet wê bê çareserkirin. Îsal ew babet telebê îca ew qerar rastî wek min gotî ke qerar derket hate wezareta xwendinê bilind bes ev qerar rastî nehat emanî. Sala çûyî de her muhawele dikin qerar bê te'mîmkirin em nizan sebebê nakê çi ye. Îca nefsî wê wê îşkaliyê ke telebê dervî îqlîm in Ev pirsgirêk derxix kuliya weke bijin Hewlêrê tibbî bi taybetî li ser vê mamedeyê kar kir îcar ne bes helatê neqil helatê ê ku ser esasê beklorya jî teqdîm bikin. Divê ewna jî pere bidin. Me mutabaa ware kir teyb çi suncê va ye ev nake di riyazan kolanî de hatine qebûlkirin û bi êşkalî di bêvnakê biryar tabiî wezaretê rabû me dîsa mû hat çûn me bi wezaretê re kir me got ev haletê va telebeyan heye va biryar heye îfa heye û got ev biryar îşên pê neketiye gereke em mutabaat bikin bi UN re belkî UN rîayeta bike belkî mesela madî bikin. Rabû me xwe gihande UN jî bi şeklekî resmî. Me daxwaz wa kir UN got ku ev Bi îtîbar sîstemê Herêma Kurdistanê û sîstemê zankolan hate qebûlkirin îş me û UN peve nehatiye girêdan. Tanê jî menha wanakê heye. Menha wanakê ser çar salî ye. Kuliya tibbî şeş sal e. Nikan rîayeta wê bikin. Xaseten meblexê ku dawê dikin ke 12 milyon e dikê defterek yanî 10,000 dolar meblexekî Paşa dexm e. Mamoste Ehmed li gorî biryarên Herêma Kurdistanê sîstemê eger hat û zankolayên te hatiye wergirtin mafê te wekî mafê her xwendevanekî Herêma Kurdistanê ye kes nikare Gotinekê bo te bijan goya sayekê taybet an biryareke taybet bi te derxê. Ji ber çi ev du telebeyên kurd bes zankoa tibbî ya pizîşkî li Hewlêrê ev biryar derkiriye û pabendê biryara ku efe hatiye kirin nebûye. Bi rastî em mutabeeyê me kir, em çûne me serokê zankoa pizîşkî û cêgirê serokê ne ke taybet a halatê teleban pê rewiştin ke doktor Hewlêr, doktor Dara. Me mutabea bi wedayê wan a kêre kir ka çima dibêje ev biryar tabiî wezaretê ye, wezaretê Divê ew li cem wan nekê bê helkirin, wina nekê cem e. Wezaretê ji me re gotiye telebeyê dervî îqlîm û telebeyê Sûrî bin jî divê pera bixwînin yan bila UN rîayeta wan nekê bike. Me çû cem wan nekê me got UN haleta yê wilo ye û êwe wezaret wilo ye ka çi bikin. Îcar ez nizanim piştî ev mutabea me yî berdewam rastî lê niha behsê dikin û me lijnek çêkiriye li ser vî mewduî qararek nîhayî bidin. Îcar ku bêjin mutabea me zêde û muhawelatê me zêde rastî in û ev qerar heke tiştek bê kirin bi zûtirîn weqt ji ber wekû serokatiya zanko yanî wextê wan teqrîben ev nêzîkî zêdeyê heyvekê bi ser ketiye eger wekû bêjin ev çend cara jî rastî wek serokatiya zanko mecalê didin in û heta vê pêşembê eger qerar hat nehat belkî qerarek fesê derxin ve muhawele dikin in û bi zûtirîn weqt li ser vê mewduî bê sekinandin û ji ber wilo jî rastî îlam Ke kete xetê de me got belkî dextek bê, bi zûtirîn weqt qerar derkeve çêtira wedayê va herdu xwendevana wilo bi serê bê û dûrî xwendinê kevin Baş e salek kam li ser we heye. Kak Elî zî çima cem Kak Elî daxwaza te ji aliyên peywendîdar ên Kurdên Rojava berpirsyar ku bikar bin rolekê di çareserkirina vê kêşê de bînin û aliyên peywendîdar yên Herêma Kurdistanê çi ye? Daxwaza min yanî em hîro kesên penaber bûne, em bi xwe Kurdê Rojava ne. Bajarê yekemîn me got em herin berê xwe bidin piştî Sûriyê me got em herin Başûrê Kurdistanê bo xelkê me ye. Demê em hatin vê derê jî yanî ev mişkiliyê wisa bi me çêbûn. Daxwaza me hîro Wezaretê Xwendinê Bilind carekî din ê li halê me meze bike binêrê Çima ji bo hev her du xwendina xwendevanan wisa bû? Carek din binêrin, hev qerarek din, persivek din ji bo me daxînin. Yanî ev du mang bûne kolêj dest pê kiriye, hemû muhadere derna derbas dibin û wextê me jî katê me jî gelek kêm maye ji bo em werin fesilkirin. Em dixwazin vê evê zû bikin ji bo me. Baş e Kak Ehmed, dawîn hewlên we gihiştine ku dirê ji bo derxistina biryareke nû di vê derberê de ango çareseriyeke binbir ji vê kêşeyê re. Mutabaa bi were inu wezaretê al esas lijna wana kê ke bi disê mudîr am in û nabê ê wezîr e al esas ser mewdû rûnin û biryareke nêzîk bê. Ve ê me bi teqrîben şibeh yewmî em li wezaretê ne yanî mutabin mewdû re û înşallah bi zûtirîn weqt qerar derkeve. Ji ber rastî hewlê me mutabaa dikin heta bi zûtirîn weqt ev bibe. Eger nebû yanî ez nizam Çi çare? Alternatîf bedîl jê re çi ye eger bedîl wê nake em biryar derçû biryara derkirina ango fesilkirina we derket. Bi rastî em em mutabaa dikin û bi rastî bi serokatiya zanko mewdûê piçikî bêhna xwe miselen lê li vê mewdûê vêke heta qerar derkeve. Dexta me bêhtir ser wezaretê. Eger wezaretê biryar niha derket bîkûnê gelek baş bê tlabe karibin bi lehqî berdewam. Eger nebûn bi rastî axir çare em bibînin li kabîna nû bê teşkîlkirin û û qerarek bê Salek xwendin wê herê. Yanî ji ber wê nake rastî em ji cem we jî em daxwaz dikin hikûmeta Herêma Kurdistanê û bi şexsê Kak Nêçîrvan Barzanî rastî ke dengê me bike sûtirîn weqet ew jî bikeve ser xetê de ku vî babetê rastî çareser bike ji ber xwendevanê me Rojava ke wekû hikûmeta Kurdistanê dibêje em ne penaber in em xwedanê ku dibêjin li Kurdistanê ne mêvan em xwedanê yê nake ne ku çavekî meztir rastî li vê mewdûê mêzêne û bê helkirin. Baş e Kak Ehmed, bi nerîna te eger heye ev biryara ku Zankoa Tibbî ya Hewlêrê derxistî li tevaya beşên Zangeha Selahedîn werine were cêbicêkirin? Bawer ke eger ev qerar cêbecê bû û ti çareserî nehate kirin, wê wê bibe weke bêjin rêyek ji cameyê dî re jî ku salê bê de ew jî nefsî halet daxwaza pera bikin û nîzamê pereyê bê qebûl kirin. Fe em dixwazin ev mewdû bê helkirin ke siba mewdû bê. Safîkirin. Wekî dijî me pê amaje nekir. Di Encûmanê Wezîran de rastî jî me mutabae kiriye dîsa li mekteba Kak Nêçîrvan Ehmed ku ew biryareke dî derkeve û bi heys û biryareke amê muweceh ji cemaeta re jî ji wezaretê jî ino qerar derkeve. Qerar li cem wanakê jî gerek e yanî di va her sê roja de ew jî qerarek derkeve. Eger qerar derkeve îstînada ser wê qerarê û civîna weke bijin civîna ev lijna ku çêbûye li wezaretê bigihêne helekê û ev mewduê haneke bê çareserkirin ku karibin xweşikawî bê pere û bê pirsgirêk xwe nexwe berdewam bikin. Baş e, gelek spas ji boy Mamoste Ehmed Mihemed Emîn berpirsê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava li Herêma Kurdistanê. Herwiha gelek spas ji boy xwendevan Elî Şêx Dumer ku li stûdyê mêvan bûn gelek spas.